Ji Strasbourg Zinar Şîno li gel min e. Ez ê bizanibim ka li nerîna Yekîtiya Ewropa, Ewropî li ser vê rêkeftina di navbera Serokê Sûriyê û Fermandarê Giştî yê Esedê Mezlûm Ebdî de çi difikirin. Zinar ji Strasbourgê bi min re yî. Dema te baş be, Ewropî çi dibêjin Zinar li ser vê rêkeftinê? Nerîna wan çi ye? Dilbixwîn welatên Ewropî weke raya giştî lê ne weke hikûmet û dewlet helwêstên gelekên berfireh li ser rêkeftina di navbera General Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'ê Serokkomarê evê qonaxê ya Sûriyeyê hebûne û pêşwazî li wê dikin û gelek ciyan jî weke rêkeftineke dîrokî ya ku di navbera du kevanan de bi navbera Kurdan û desthilatdarên Şamê hatiye binavkirin navê wê anîne û piştgiriya her awayekî diyalogê di navbera pêkhateyên cuda yên Sûriyeyê de dihête kirin. Welatên Ewropî îstîsmareke geleke mezin li ser evê desthilata niha ya Sûriyeyê dikin bi hêviya wê çendê ku bikaribe Sûriyeyê de seqamgîrî dirust bibîtin û komeke berjewendiyên dûr û dirêj yên welatên Ewropî li Sûriyeyê ji bo niha her wisa ji bo qonaxa bê hene. Lewma jî piştgîriya wê bi berfirehî dihête kirin. Dixwazin tenanet Ehmed Şer'e jî eger hazir bibe ji bo konferansa nehê ya Bruksel ku biryar e heftiya bêtin li Bruksel bête encamdan beşdar bibîtin. Ehmed Şeybanî hatiye vexwendin. Ew diyaloga li wê derê dihête kirin. Dixwazin encamên wê hebin. Hinek ji alîkariyên diravî ji bo Sûriyeyê bêne komkirin û pirsên girêdayî mafên Kurdan jî di Sûriyeyê de bêguman helwêsta welatên Ewropî ruhin û zelal e. Ne bi tenê dibêjin divê Kurd parastî bin, belkû dibêjin divê Kurd di hemû proseyên siyasî de beşdar bin û pêkhateyên din yên cuda çên etnî bin, yên qewmî bin, her wisa yên olî bin yên Sûriyeyê hey divê piştgîriya wan bête kirin ji bo beşdariyê di proseya siyasî ya niha û ya qonaxa bê jî de bikin. Lê di ser asta hikûmet û dewletan de dil bixwîn, hinekî tehefuz li ser evê pirsê hebûye, bo mînak wezaretên derve daxuyaniyên wan yên berfireh nebûyne weke ku qonaxên berî niha yan jî bûyerên berî niha hebûyne. Zinar hema bi kurtî zemanê te zêde nebim. Tu zanî yanî li sahel li perava Sûrî, Laziqiyê, Banyas, Tartûs, Cebrê li wan deran şer çêbû heta niha jî aramî tune ye. Ewropiyan helwesteke cidî li hemberî wan binpêkirinên ku çêbûn nîşan dan. Helwestên cuda hebûn li ser ew ê rewşa li peravên Sûriyeyê hebûye. Helwestên Yekîtiya Ewropa weke sazî helwestên wê tenê bangkirin bû ku pêwîst e kontrola evê rewşê bête kirin. Her wisa jî bihête şopandin bizanibin kî bûyne sedemê wê çendê ku xelkê bê guneh û sivîl bûyne qurbanî. Lê helwesteke geleke tund nebûye. Hinek welatan helwestên wan tundtir bûyne ku bang ji bangê zêdetir kiriye û gotiye ev berpirsayetiye dikevîte stûyê desthilatdarên nû yên Şamê û divêtin kontrola wê bête kirin û nabêtin rê bête dan ku kesên bêguneh, qurbanî, jin, zarû bibine qurbaniyên rûbirûbûnên di navbera grûpên cuda bît yan jî yên hêzên ewlekariyê yên dewletê li gel grûpên din be. Ji Strasbourg Zinar Şîno gelekî spas.